Mijara Ukrayna ve ku drojname de ji manşet bu fehim ışık ji dinivîsa xwe ya welat de ve mijarê girtiye dest û agahiyên balkêj dide û derbasvanên hêja dibêje ku Erdoğan çeteyê xwe derbasî Ukraynayê kiriye. Piştî geşedanên derbarê Ukraynayê de dest pê kir, Sergey Narishkin direktorê rêxistina istixbarata derveya Rusya agahiyeke balkêj biraya giştî re parve kir. Bi gorî Sergey Narishkin, li gel pispor û şêormendên şer di NATO-yê de gelek endamên rêxistinên cihadişî gihiştin Ukraynayê. Sergey Narishkin, di 11 sibata 2022-yan de got ku agahî di destê me de heye ku gelek cihadîstên netewên cuda ji bo Ukraynayê hatin şandin. Lê di agahiyê de ev cihadîst ji alî kîjan dewletê ve hatin şandin tune nebû. Dibi ku agahî di destê wan de heye, lê naxwazin vê agahî bêjin. Agahiyên hemereng beriya şerê Azerbaycan û Ermenistanê jî li çapameniyê derketibûn. Demeke şunde dîmenên van cihadîstan di medya dijital de derketin. Derket holê ku van çeteyên cihadîst bi organizasyona dewleta Tirk ve ji Lîbyayê hatin Tirkiye û piştî mîvandariya çend rojan ev çete gihiştin Azerbaycanî. Ji bilî Lîbya hin çete jî Sûriye dîsa biriya Tirkiye derbas bûne. Tiştê Sergey Narishkin dibêje ne dûrî aqil e, îdî awayên şer jî guherîne. Gelek dewlet çi fermî çi nefermî îdî karên xwe yên qirêj bi hêzên paramiliter ve didin kirin. Bi rejîma AKP ve ev yek li Tirkiye jî dest pê kir. Berê dewleta kûr hebû, girêdayî daîra şerê taybet gelek karên qirêj didan kirin. Erdoğan devleta kûr derxist rûyê erdê. Fermiyet dawan û ji bo karê qirêj birê ve bibin jî şirketeke taybet damezrand. Ev şirket Sedatê ye. Berpirsyariya perwerde û lojistîka çeteyên li Sûriye û axên dagirker yên Rojavayê Kurdistanê hêjî ji alî Sedatê ve tê birêve birin. Lê ev hêzên çete yên ser bi Sedatê ve di êrişên leşkerî de girêdayî bi artêşa Tirk dixebitin. Sedat dinabera van çeteyan û dewleta Tirk de wekî şirketeke taybet taşeroniya fermî dike. Yên çeteyan di fermiyetê de şand Azerbaycanî jî Sedat bixwe bû. Lê Sedat ev kar bi fermana Erdoğan pêk anî. Diyare çeteyên cihadîst berê xwe dane Ukraynayê jî. Tirkiye ku ji Ukraynayê re balefirên keşfê bi mirov û çek û cebilxaneyên cuda şandiye, her wiha ji ser Sedatê ve hin çeteyan jî şandiye Ukraynayê jî. Hê dîmen an agahiyên berfireh di destê me de tune ne, lê bawer dikim ku di demeke nêz de ev dîmen û agahî wê berfirehtir derkevin pêşberî raya giştî. Diyarê dewleta Tirk careke din bi helwesteke xerab û xeternak derbasî şerrekî herîmî dibe. Encam wê çi bibe, em ê bi hev re bibînin. Lê qinata min ew e ku Erdoğan vê carê ew ê nikare bi ji qirêjiyan qezenc bike. Têk çûye û ew ê zêdetir têk biçe.